Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala eşrafil enbiyai vel murselin. Nebiyyina Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin ve sahabetihil gurril meyamin. Emma ba'du. Xuşk û birat rêzdar, ji Xwedê dixwazin Rabbil alemin axiftinê me û peyvê me û kiryarê me hemî bû me bi xêr bibîstin û ewa ew pêrazî berê me bidite wê rêkê. Amîn. Musulmanê ezîz gelek cara û gelek dîwana û em pirsyar dikîn bo çî wel me ke Musulmana hatiye bo çî di wextî de halê Musulmana Musulman şêr û egîd û pehlewan bîn serkêşê di xelkî bîn meztirîn împaratora Farisa tu wextî de û ya Romiya nalebar bîn û û nexweşî û tirs û sehem ket bî dilê wan de beramber Musulmana. Ev rike Musulman dumahîka hemî umetan e bi gelek nahiya ve. Bo çî çav lê kirine û teqlîd û wekî dibêjin berê xwe dana Musulmana gelek cara bo van miletê xeyrî Musulmana çûyne. Ev nexweşî û kerbûkîn û ev kuştine û ev derbederî ye û ev hîcreta henê di nav Musulmana de heye. Yanî ev çi esbab hene. Ekem sekînê pêxemberê me Muhemmedê sallallahu aleyhi ve sellem çi tişt bo me nehêle île yê diyar kirî. Ka bo çî wî wextî em wisa bîn û vî wextî halê Musulmana gihişte vî heddî. Dermanekî bo me diyar kirî yanî dercik yê destnîşan kirî ku êş û elem û dermancik yê diyar kirî kanê çawa ne dî çawa em xwe ji vê pêngava vê mustenqe'ê henê vê çala henê xwe rizgar kîn beref hindeke narêt êmnahiyê û tenahiyê birê kevîn. Hedîs Îmamê Ehmed di Musneda xwe de rehmeta Xwedê lê bitin ji Thewbanî Thewban bêjnê mewla Resûlillah sallallahu aleyhi ve sellem e Thewban ku êkiş ebda bî pêxemberê Xwedê piştî bûye pêxember ev Thewbanê henê yê aza kirî û efî kirî dibite mewlayê pêxemberî. Yanî pêxember bi îtîbar seyîdê wî ye ew mewlayê pêxemberî ye. Dibêjin qale qale Resulullahi sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem yanî ke Resulê Xwedê gotî yuşiku en tedaa aleykumul umemu nêzîke wextek dihêtin ummet millet alem dê ser serê we gelî musulmana qirijin dê kom bin a dê tecemme'ê kin gotî yuşiku en tedaa aleykumul umemu min kulli ufuqin kema tedaa'l ekeletu ila qas'atiha yani ka çawa sênîk yan em teşbîh kîn ka çawa spêdehiya tutumkî an xwarinê baviye ber hindek mirîşka û dîkila û çîçka ka çawa pêk ve lê diqirijin û dirahêlinê hemî li sênîkê û sifrê kom dibin ha wextek dêtin gotî ummetê di alemê xirek dê li ser serê bisurmana qirijin û dê kom bin û dê nexweşiyê gehîne wana. Qale qulna ya Resûlullahî emin qilletin bina yewmeîzîn ya Resûlê Xwedê yanî bo çî wî wextê dê wel me êtin panê bisurman vê gavê ezîz in bisurman gelek in roj bo rojê bisurmanê zêde dibin quweta wan zêde dibitin kafirê tirsin ji bisurmana bo çî yanî em kêmî hijmara me kêm e Pêxemberê Xwedê gotî qale entum yewmeîzîn kesîrun nexêr wî wextî bi hijmarê ve hîn gelek gelek in hê nayêne hisêbê hîn dî hîn gelek in. Welakîn tekûnûne guthaen ke guthaî seylî. Yanî metela we mixabinî ve wekî metela ewî qirşî ye. Hinde qirşî hey wextî meselen biharê an jik em bêjin lafa û an feyzan çê dibin dê bînî aveka qewî dêtin ser ve serveyê vê avê hinde qirş in, hinde kef e, hindek bê tiştê bê ser û ber e. Ku dibêjinê gutha a ha metela we bisurmana yê hosa ye. Yanî çi faydê wesa tu we namînitin. Hîn did xirab bin, hîn baş nabin. Gotî tunze'u l-mehabetu min qulubi aduwikum ve yuc'alu fi qulubikum l-wehnu. Yanî mehabet tirs û sehma we dilê dijminê te diête derê. Dijminê te hêdî ji we natirsin. Ê dibitin çi hesêbê bo gelek bi surmana nekin evroke. Kî ji dewleta vê wan divêtin dê pê xwe deyne tê de û dê talan û wêran û a bunyet tehtîye avahiyet wan û şaristaniya wan dê pîç kin xêr û bêrê wan dê xwe dizin û dê stînin û kesek nîne deyn kitê. Bo çiçikî mehabet û tirs û sehma bi surmana dilê wan de ya derketî. Gotî, Ve yuc'alu fî qulûbîkumul wehnu. Dê wehen kefte dilê we de. Wehen dê kefte dilê we de. Qala qulna wemel wehnu ya Resulê Xwedê wehen çi tişt e? Boçî wehen dê kefte dilê me de? Qala hubbu dunya ve kerahiyetul mewt. Hîn de hej dunyayê kin we nevêtin hîn bimirin. Hîn de hej dunyayê kin we nevêtin hîn bimirin. Hîn hej mirinê nakin. Ev dunyaya mezree ye, ne ku hejê nakîn. Hejêkirin tiştekî hetmî ye. Zuyyine linnâsi hubbu şehewâti minen nisâi vel benîne vel qenâtîr el muqentereti minel zehebî vel fiddeti vel xeylil musewwemeti vel en'âmi vel herthi zâlike metâ'ul hayâtid dunya. Heyata dunya wisa ye. Inne dunya hulwetun xadîretun. Metela dunya wekî metela buharê ye, dilê mirovî çi tê? Bes şertekî mirov pê ve yanî dinyayê kite destê xwe de îstîmal kitin, kite bin pê xwe ve lê siyar bitin, kite seqif bi xwe, xwe parêzitin. Ne kite dilê xwe de ku ew bibite ebdê dunyayê. Lazim e dunya bi xwe îstîmal kitin. Kite bin pê xwe ve musexer kitin. Ne ev ke dunyayê ewê musexer kirî kiriye ebdê xwe. Yanî haşa wekî kesekî guhê wî bigirî kate kî ve divêtin bibî û bînî eyn dinyayê wel gelek mirova kirî. Şeva wan e, roja wan e, rabîna wan e, rûniştina wan e, xewa wan e, xewna wan e hemî malê dinya ye. Çi xêr û taetî jî pê nakitin. Ne hiqûqê beşera pê eda dikitin, harîkariyê bikitin, sedaqê û silê rehmê bigihînitin. Ne heqê Xwedê Teala eda dikitin ku zekata ji nav malê xwe derbêxitin. Digel hindê jî bîra mirinê hizra vî mirovî nîne. Yanî gelek cara li gelek dîwana Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem bîra mirinê tîne bîra sehabiye dibiştê Udhkuru zikra hazimil lezzat yanî gelek bîra mirinê bîne bîra xwe û hizrêt mirinê bikin, qesta muxbera bikin, qesta miriya bikin, gel cenaze hazir bin, vê jî ser wan bikin, kifn kin, bişûn, aha veşêrin, ev hemû çî? Da însan bizanitin ku heyata wî heyateka berwext e. Heta heta nehatiye dinyayê de mînte dinyayê de. Bi ceve hindek esbabit kêm in ku Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem di vê hedîthanê de bo me destnîşan kirîn ka bo çi halê bisilmana ev rûke wesane, Pijdana wan a bo heqîqeta heyata dinyayê, a pijdana wan bo şerîetê Xwedê Teala, ev mirovê tenê berê wan kefte dinyayê û tirs û sehma kafira ji dilê wan hatiye derê ku ew bîne domahîka ummeta û di ewil de berîka hemî ummeta ew ew bîn. Ji Xwedê dixwazin Rebbil Alemîn tewfîqa me hemiya biditin ummeta Îslamê, ummeta tewhîdê, miletê me û hemî miletê di alemê ser başiyê û ser tewhîdê peya kitin û Xwedê xêra wan mezin kitin. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn.